Barê min giran e rastî. Nexwest ev sala da yanî rastî ez ê şûlekê dikim yanî ewelen bû zaroka yek bû teleba dû ez nûke hatime veguhastin devera Barzan wê jî karek mezin dikim karekî hunerî ku tîpeka mezin tîpeka bispor ez li wê jî wan çêkim. Ew jî taban wextîş min çit ê ku ya duê cihê jî hate guherîn yanî têkeliya mesela stranbêja piçekê yê kêm bê ne tên def min de car ez wextê îcazat êm em ê ku dibînin bes ne berfirehî çunku ez mijîlim rastî bû nexwestma taleban xutabiya bîstevala salane ez par jî beşdar bîm ev sala jî beşdar bim wek serperişt û her wexta bû zarok jî hinde şûla çêkem û awazê atifî jî taban teyin û min xwe jî proje ku heye bi rastî ev sala inşallah 2012 dê êtexarê 8 trak me amade kirîn. Dezgehê deng û reng ew dê pê rabitin û parîkariya rêveberiya rewşenbîr û hunerî ya giştî ev çende dê te kirin yanî. المهم dê inşallah renga û reng bitin bes şêwazê wan stranan ku wî berhemî dê şêwazekî taybet bite yani tanka ûdê wek berê koço me stran tîna xwarê ûdê bes îzafe ser hindek amîre mesela wek nayekê û gîtarek û îqaat evet nûke şebabî yani kontrbasak çelwek çek wisa yani evet giran yani wek background bû stranê min û ûd tinê ez xwe ezif kim û inşallah her dîsa rêveberiya rewşenbîrî hunerî dê sê çar klîpeke min çêkitin û her wasa Vîn TV jî em dê berrake inşallah ew jî harî me bikin ne harîkar gel hemî hunermenda dê gel me jî em jî hunermendî hesêba xwe dê harîkar bin gel me inşallah hingî min berhemek bi xwe çêdikir yek êtim biştem xwe deve bû min e ez dilnazikim rast ez teshî dim yanî qurbanî dim bi vê çendê ez hevalê xwe tevzî dikim ser xwe her çend min çêna min xwe bikirim bes xwedê ev heqîqeta rast heval min kedî bîn û zan ku ez yê rastgû me gelek tişt min bi xwe hazir kîne tendî êka tip got ev bû min e waha bûte bûte ya muşkile ev e û min çi ji xwe hesêb nekiriye wek stranbêj ku bêmet meydana stranê de quwet û berhem û filan bêwan بس باز نوکە پێتڤیە ینی ji berî mirov yanî bişte ber rehma Xwedê berhemekî baş xwe ve bihêltin wek bîr hatin wek yanî berhemek bête xwarî inşallah yek bitin du bin jî eger yek hat xwarî dê temaî hebit inşallah bo yeke dî Şeveka dêrî jû bîre li buharê Destet me bîne mehvanê destet yarê Şeveka dêrî jû bihek li buharê Destet me bîne mehvanê destet yarê û dastana vînê dest pê kir û jiyê xwe meş nîkanî kir. Heta vêrê bes.